Li 13 Adara sala 1991 xelkê devera Amêdiyê bi partûlayenên siyasî ve serheldan dijî rejima behsa diktator dest pê kir ku pêşwext berhevî hat bûnkirin ji bo hindê serheldanê dest pê bikin. Ku her ji nehyên Şêladiz û Dêrelûkê ta senterê qeza Amêdiyê dumahî bi rejima behs hat û hemî baregeyên rejima behs ketin destê cemawerî da. Di raparîna qeza Amêdiyê de her dem rolê rêxistinê nihênî û pêşmergiyên yekitî Niştîmanî Kurdistan dihête kirin ku rolekê girîng û berçav hebûye di raparîna qeza Amêdiyê de. Raparîna sala 1991 bû destkeftekê mêjûyî bû gelê Kurd, ji ber çendîn sal bû xelkê Kurdistanê çavarê rojeka hosa bûn, ji ber rejima behs çendîn karên dirindane û nemirovetî li hember gelê Kurd encam dabûn. Dildar Arif, Kursa News, Amêdiyê.